Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiye tekez dike ku di proseya kirîna sîstemê berevaniya mûşekên S-400 ê Rûsî tu giriftek li holê nîne û Trump jî dibêje renge çareseriyeke din bo vê proseyê were dîtin. Di duwem roja lûtkeya G20 li bajarê Osakayê yê Japonê, Recep Tayyip Erdogan bi cuda li gel her yek ji Vladimir Putin Serokê Rûsya û Donald Trump Serokê Amerîka civiya. Erdogan di civîna xwe de li gel Vladimir Putin Serokê Rûsya ragihand ku ti giriftek di kirîna sîstemê berevaniya mûşekên S-400 ê Rûsî de nîne û kirêbesta li gel Rûsya wê weke xwe cih bi cih bibe û niha kar li ser çawaniya wergirtinê tê kirin û kar jî berev dawî çûne. Û berî destpêkirina civîna Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye û Donald Trump Serokê Amerîka, Trump ragihand ku nedadperwerî beramber Tirkiye hatiye kirin ji ber îdareya Obama nehiştiye sîstemê Patriot bi Tirkiye were firoştin. Serokê Amerîka eşkere jî kir bo serdana Tirkiye hatiye banghêştkirin û di peywendiyan de li gel Enqere, Washington berdewam e. Donald Trump, Serokê Amerîka da xuyakirin ku reng e çareseriyeke din bo proseya kirîna S-400 yê Rûsya ji aliyê Tirkiye ve were dîtin.